Û paşê min min dema ku min qeydê da studyoyê stran gotin kesek hate wê derê yekê kal bû yanî diyar e ku tu wextê di berê de maye. Min jî strana xwe got ez hatim çûm derketim wê derê hat got o tu xêr hatî hoş geldin işte nereden geldin falan Diyarbakirdan geldim ez jî xwe deme niyasîm falan. Tabî kesekî piçek kal bû. Got navê te çi ye û pê ve çû. Got tu zanî tiştek çawa li bêrê hatiye kirin ez bo te bêjim serî de tiştek wisa hatiye jiyan kirin. Ez jî mam pir meraq kir. Got arşîva me li vê derê ye û Zekî Muren car car hate vê derê çûye arşîvê. Çû arşîvê plakek hebû didana ser cihazê û vedikir her tim guhdar dikir. Got qet bîra min naçe jî. Got got kemanek yanık bir keman vardı. Yanık bir keman, keman çalıyordu orada. Hiç unutmam dedi. Gelip iz dinlerdi sonra kalkar giderdi. Min meraq kir. Min got kî bû tê te bîra hewe? Got Cizreli biriydi sanırım. Cizreli biri. Yani ez ez pir gelejan bûm keyfa min hat yanî ez min tehmîn kir yanî min got teqez min got ev e Hesen Cizîrî ye. Û min jî min got a Hesen qe dibe ku işte Hasan Cizîrî falan min Tirkî gotê û min got dibe ku ev strane ez nexweşim gewra min ê min got îro were. Got tam da bû.